Me mêvandariya romannivîsekê anku me bi erebî jî bêjin riwaî Şêrîn Xetîb kiriye. Şîrejineke Kurd e ku bi gavên mezin derbasî wara romanê dibe wekû hûn wê dibînin li tenişta min e. Bi rastî jî me mêvandariya wê nakiriye piştî sê berhemên wênî yê roman ku ji wan jî Mêrgesor di 2007 de nivîsandiye û Dirûb Qahîle di 2008 de û Nîsa El Mudun El Baîde di 2019 de em ê bêtir hûrgulîyan derbarî van nivîsînên mêvana xwe nas bikin lê destpêkê di jî ez wê bidim nasîn ku romannivîs Şêrîn Xelîl Xetîb ji dayikbûyê bajarê Amûdê ye, bêhtirîya jiyana xwe li bajarê Hesekê derbas kirî û niha li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dimîne û wek dibêjin xwe vala kiriye ji bo nivîsandina xwe. Ez xêrhatina te dikim mêvana min î hêja. Gelek kêfa min tê roja ku mêvana min jin be. Belê. Ji rojava be. Belê. Wek hemî hemî xelkê me nê Hesekê û Qamişlo nifûsa te ji Amûdê yî. Ev jî ev jî yeka xweştir e. Bi rastî ez ev e zanyariyê min in derbarê te ku tu romannivîs e. Te di warê ragihandinê dijî serdemekê te kar kiriye. Niha te xwe vala kiriye ji bo romanê. Sê romanê te jî hene. Eger hin zanyariyên bêtir jî derbarî kesayetiya Şêrîn Xetîb tu bidi me. Spas Şêrîn, ez tu jî Şêrîn û ez jî Şêrîn. Gelkî spasiya te dikim ji bo vê pêşwaziya te û ez spasiya hemû karmendê arkê dikim. Eliyê tu rêbaz dizane. Rêbaz. Xwe yek dest kir. Em li rêbaz in. Walla bûye rêbaz are. Niha em rêbaz in ev e radyoyê. Belê. Serçava. Belê. Ez ji Amûdê me, ji mewalîdê Amûdê me lê ez min jiyana xwe hemî li Hesekê derbas kir. Min sê roman heta niha ka ji min re derketine. Romana yekemîn Mêrgesor bû. Dezgeha a Sema ya Çand û Huneriyê ji min re çap kirin di 2007 de. Piştî wê sala pişt re 2008 de Dirûb Qahîle min xilas kir. Ewaya Dar Umeya li Şamê ji min re çap kirin. Yanî te li hîn tu li Rojava bû te çap kir? Belê ez hîn li Rojava bûm. Piştî wê ji 2000 û hema piştî min bi Dirûb Qahîle min çap kir bi teqrîben salekê min dest Bi vê romana xwe Nîsa El Mudun El Beîde kir. Bes wê çaxê navê ne Nîsa El Mudun El Beîde bû. Wê çaxê navekî din bi wê dayê min navê wê guhert. Ji wê çaxê din dest min pê kir teqrîben min beşekî mezin min jê nîvisand û dest bi şer bû li Sûriyê dest bi van ev bûyerê ku çêbûn dest pê bû. Ez ji Hewlêrê ez ji Sûriyê derketim. Min berê xwe da Hewlêrê ez hatim vê dekê. Ez du sal e tu zane rewşa penabertiyê wan pê çawa ye heya me xwe bi ser û ber kir û em bi ser xwe ve hatin û piştî wê ez dîse ez li romana xwe vegeriyam Nisa El Mudun El Baîde te dî wê çaxê min hîn temam nekiribû min dest pê kir ez tê min kar kir hetanekî berî çend mehekî Me xilas kir û Em bijin di 31 Adarê de roja îmzekirina belê. Belê. Na em roja îmzekirina yê pêncê Nîsanê bû. Pêncê Nîsanê. Pêncê Nîsanê bû. Te berî sê roja. Erê pêncê berî sê roja bû û me ji Dar Sûtî Mîdya şand li Tûnisê û wan ji min re çap kir. Û vaz ana li ba te rûniştî me. Belê, belê. Ev e bêtir em ê behsî vê romana te bikin. Nîsa el Mudun el Baîde wek ku hûn dibînin ez karim zanibim jî ku ev e xîlaf Zuhêr Hesîb ji bo te çêkiriye. Şêwekarê me nî herî qedir giran bi rastî. Wî diyarî pirtûka me kir. Belê. Li te navî nenivîsandî Berê, berê, berê navî nivîsandî avayî di qapa a hundir de ye. Di ser xîlafê de nîva Zuhêr. Belê. Belê, belê. Belê. Rastî eger ez ne şaş bim navê vê tabloyê jî Qemer Amûde ye. Qemer Amûde? Ew bi xwe ev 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 wêne yanî berî niha min dîtiye li ser rûpela wî ya Facebookê gotiye ku navê Qemer Amûde ye lê. Eva ya zanyariyek tu bû spas. Înca diyar e Qemer Amûde ji para te ket zane. Tabloyeke pir ciwan e. Yanî em ê ji tabloyê dest pê bikin. Te destpêkê te de diyarî wan kesa kiriye yê ku ku li pêş dinerin û guh nadin ku dîroka wan di berê de çi bûye. Wate nameyek. Di nav vê pirtûkê de heye, di nav vê romanê de. Dizanî Şêrîn, piştî em yanî em ew tiştê ew ew hejariya li Sûriyê em tê dijiyan. Belê. Piştî wê tu pê zanî jiyana me hema li Sûriyê wek hevdû bû. Bi taybetî jin. Piştî wê ev şerê Sûriyê dest pê kir. Û em hatin Hewlêrê. Ev jî welatê me ye, em bes hey me re penaber e. Li vê dekê gavanekê min dest di dawiya romana min de gava min dest pê dikir, yanî bi rastî tiştên li hundirê min de hebûn gelekî min têşand. Ev tiştê min têşand dibû sedem giz gelek cara rawestim ez nivîsandina wê bi dawî nekim. Yanî divabû ez çareseriyekê ji xwe re bibînim da ez vê romanê bi daw yanî bi dawî bikim. Romana meselen ji 2000 ji 2000 û niha de hetanekî 2017 de di nav desên de divê bi dawî bibe yanî. Van derbasî 19 ji bûn heta Em derbasî 19 ji bûn. Yanî divabû min çareseriyek dîtiba ya ji bo xatirê ez bi dawî bikim. Ev çareserî ez tê didim aqilê xwe bi biro anî, min biro anî, min dî divê ez yanî tesalhekê bi madiyê xwe re bikim, bi rojê berê re. Eger tu yanî mesela divê tu xwe bigihînî baweriyekê gi çi tiştê xerab di jiyana te re derbas bûyê gi divê tu tu bike tu bigihî wê baweriyekê gi ev tişta ya hemû bîrokeyek e Di mejiyê te de. Kengî tu giya wê baweriyê tê jiyana xwe xweşik derbas bike. Eger tu di bin giranbûna wan wan zikrayat û wan xewna de be tu jiyana xwe derbas nake. Me min got xelas ev tiştê derbas bû, ev êşa derbas bû hemû bîrokeyeke di mejiyê min de. Bes bi dawî bû. Kengî ez giyam vê baweriyê wê çaxê min romana xwe bi dawî kir. Ji ber wilo min ev diyarî min nivîsandiye. Ew derengmayîn an ku texîr ya ku romana te re ji derketina romana te re ji çapkirina wê re ji ji ku ku te bi te re yanî gelekî dirêj kir xizmeta vê romanê kir yan jî gelek ramanên ku di serê te de hebûn belav dibin. Ez dizanim mirov wextê dinivîsîne eger zû zû Negihê ramana xwe yan jî fikra xwe derbasî ser kaxezê bike, eger heye belav bibe, winda bibe. Yanî ew gotinê, ew hestê ku di wê demê de te derbas dibe tê guhertin. Yanî her bûyerên nû di jiyana te de çêdibin. Yanî yanî şerek çêbû li cengek çêbû li devera me. Tu penaber bû di nav re, te jîngehek û me bêjin civakek nû, mujtemeek kamil te guhert. Ew guhertin, ew derengmayîn xizmeta vê romanê kir yan jî sitemek lê kir, zilmek lê kir? Na, xizmetek gelekî mezin jêr kir. Ji ber ku bi rastî di 2017 de dema min dîs wilo min giş min vegerand û min ji nû ve xwend min gelek guhertin min tê dikirin. Lê Ez dibêjim karekî karê wêjeyî bi temamî tune ye. Yanî meselen aneka ez dîsa bixwînim ez ê dîsa guhertinê tê dibikim. Û piştî salekê ez bixwînim ez ê dîsa guhertinê tê dibikim. Çima? Ji ber ku mirov çi sibeha radibe mirov tê guhertin. Bawer bik Şêrîn eger tu ana meselen te ev kitêb nexwendiye. Pirtûkek e. Te nexwendî. Piştî tu vê pirtûkê bixwîne, tu nema vedigere şêrîna berî te pirtûk xwendiye. Yanî bi bandor e kesê xwendine. Mixabin min dixwest ez bixwînim piştre em vê hevdîtinê çêkin. Lê wek dibêjin yanî me bi lez me dixwest em te bînin berî çi dezgehên din mêvandariya te bikin bi rastî. Spasiya te dikim gelekî. Mebesta min jê ne ev pirtûk bi yanî ev pirtûk bi taybetî. Lê ez dibêjim. Her pirtûkek. Çi pirtûka heye gava tu bixwîne tê bibe mirovekî dî tê bê guhertin. Tu nema dibe mirova berî te pirtûk xwendiye. Ev roj derbas bû, ev roj ser te derbas bû, sibe sibehê tu nema şêrîna îro ye. Yanî çi tiştê hebe tê guhertin. Mebest jê yanî eger Min guhertin tê dikir, guhertinek baş bû, lê eger aneka ez carek din bixwînim ez ê dîsa guhertinê tê çêkim. Û ji ber vê yekê ez dibêjim nîviskar eger karek kir, eger şaştiyê nehwî tê tune bin, yê ziman tê tune bin, bera çap bike berhema xwe. Bira gelkî raneweste ji ber gê mirov roj bi roj tê guhertin. Roj roj bi roj tê Yanî pirsek nizam çima di serê min dî tu dikarî bixwîne careke din û careke din romana xwe. Vê romanê? Belê. Te bi xwe nivîsandiye. Te kes dikim jî te bêhtirî çar pênc carî xwendiye heta ku te dayî çapkirinê. Ne çar pênc car, min sed carî xwendiye. Yanî ez ê bêjim Ez ya herî kêm min got. Niha çap bû ket ber destê xwînera de tu dizanî her her rûpelek çi tê de ye. Baş hemî hûrgulî di serê te de ne. Gotin bi gotin. Yanî tu dikarî careke din rûnê bixwîne yanî. Bi rastî? Na. Ez nikarim bixwînim. Heta nekî roja îmzekirina wê te dî tiştine hene me re ji bîr dikin. Meselen pirtûkek ji 300 350 rûpelî ye. Min got ez bixwînim yanî ille tiştine hene me re tê ji bîr dike. Min got ez ê bixwînim ji bo xatirê ez ez bi xelkê re pêr bidim bistînim min nikarîbû. Ez nikarim ji ber gi dîrokeyên dî di bala min de ne. Aneka tiştin mijarin din diba di fikrê min de ne divê ez ser wan binîvisînim. Yanî wek min ji te got mirov roj bi roj tê guhertin. Ez xelas min evaya min nivîsand û çû. Evaya nema ya min e. Rastî ev jî zehmetiyek li cem nivîskar ez dibêjim yanî ez xwe romanê nenivîsînim. Ne yanî were te xelas kir Wek li cem te yanî wek dibêje xeleka dawî ye. Yanî te rûnişt te nîvisand, te xelas kir, te çap kir li cem te ve ev mijar nema. Te kes jî dikim tiştên nû hene di binîvisîne. Mirov wextê dinîvisîne jî gelek tiştên nû tên tu dibêje tu tecîl dikî. Yanî tu dibêje demek din paş dixîne ez ê careke din ez ê vê binivîsînim, ez ê vê binivîsînim. Bêtir aso li pêşiya te vedibin. Lê wek li cem xelkê zarokeke nû çêbûye wê bên çima te ev nav lê kir? Yanî wê pirsa ji te bikin te çima ev pirsa hanê nêzîkî vê qediyê vê pirsê tu bûyê ji vê ya na wê bêtir ragihandin li dor te here bê yanî ez bêjim ew yek nivîskar bêtir dixwaze rajî wê berhemê deyne ber destê xwîner û rexnevanan. Û bişopîne lê demek biçûk yanî zehmetî kir li cem we. Şêrîn ser vê gotina te a ser navê ev enwana romanê. Te got meselen te ev enwan bi taybetî bo çi te nivîsandiye? Min min dixwest bêtir ez bipirsim Nîsal Mudun beîde kî ne? بالضبط. Ji ber te gotiye beîd e nika wekû bu'd wekû mesafet yanî dûrbûn di navbera gelek ciha û ciha de heye lê mebesta te namiyê ne yên civaka biçûk in. Pirsa te gelekî xweş bû spas gelekî. Yanî meselen hinekî din jî yanî egera wê heye bên ji min bêjin bo çi te daniye jinên bajarên dûr te ji bo çi dananiye jinên bajarên nêzîk meselen. Gavanekê min ev roman nivîsand Wilo min xwe dît ez jinek im li bajarekî Ewropî dijîm. Ev bajarê Ewropî yê pêşketî. Ez li yekî ji wan bajara dijîm û jinek Ewropî me û ez di wan pirsê û doza jinê ew bajarên dûr ez difikirîm weke ew jinên navçeya me. Navçeya me, navçeya Kurdî bi taybet. Wilo ez fikirîm ku ka ew jinana çawa dijîn. Ew jinana êşê wan î bi rastî çi ye? Dûrî şîara de ka ew êşê wan çi ye? Ji ber vê yekê jî kêm di vê romanê de min behsa misliya cinsî kir, min behsa xiyaneta hevjîniyê kir. Nizanim heya kîjan derecê ez tê de wefeqî me bes. Belê. Ev yek wê diyar e ji destpêkê de yanî cedelek an jî qerebelixek çêbû li dor vê romana te. Hindek kes gotin ku ji ber ku te nêzîkî van mijarê hestiyar bûye, mijarin hesas in bikinekî hîn civaka me civakek bandora îslamê li ser heye. Bandora adat û teqalîd û dapûnerîtên civakê hîn li ser heye. Hîn gelek zehmet e ku jinek behsî me bêjin miyûl cinsiyê yan jî yanî xwezî an jî awayên me bêjin laş yan seksî te gelek te hemî mijarê ku te tê de gotine nêzîkî vê yekê ne. Yek ji wan jî yanî viyana di navbera jin û jin de te behs kiriye suhaq dibêjêne di îslamê de. Her wiha te behsî xiyanetê kiriye yan jî me bêjin naskirina zilamekî din di jiyana jinekê de. Ku ew jî babetek ji babetên yanî hestyar in li vê civaka me de û hene. Yanî civaka me jî mîna her civakekê hemî tişt tê de heye lê ew dibêjin eyb û guneh e û şerm gelek yanî dikê astê kuştinê ev ev mijarana ku di malbatekê di rû didin kuştin li ser çê dibe yanî dibe hîn gotina şeref û ewana tên bikaranîn ku ev tişt di jiyana jinê de hebe. Nizanim ew yek heta çi radeyê xizmeta romana te kir yan jî sitemek lê kir? Şêrîn, wê roja han gavanekê em di êvara imzekirina vê pirtûkê de Xortekî rabû got, got te behsa van mijara kiriye, behsa te mijara a di misliya cinsî û xiyaneta hevjîniyê kiriye û em di demekê de derbas dibin ki welatê me hemû şer e û kêşeyên me yê mezin hene û tiştên gelkî mezin hene û xelk tên kuştin û got ev tiştana giş dibin û Û tu hatî tu van behsa van mijarê biçûk dikî yanî mesela. Bi rastî ez ecêmayî mam. Yanî mijar qey yanî mijarê mijarê mezin çi ne mesela? Mijarê mezin şer e û mijara biçûk misliya cinsî û xiyaneta hevjîniyê ye. Teyib eger em bên û em tê bifikirin mijarê mezin çi ne? Mijarê mezin çawa çêdibin? Mijarê mezin çêdibin encameke ji mijarê biçûk re. Mijar biçûk e, mijarek din wê biçûk bê têkev ser, yeka din wê biçûk bê têkev ser wê bibe mijarek mezin. Hetanekî şerê şerê Sûrî eger tu li pişt wê binere tê vê bibîne hemû mijarên biçûk. Şerê Sûrî çawa çêbû? Mane xelk hejar bûn. Xelk nan cem wan tune. Destpêkê di xelk nanê wan tune bû. Dûrê meselen ew qem'a seqafî hebû. Qem'a siyasî hebû. Gelek tiştin hebûn. Ev tiştana hemû hatin ketin ser hev, ketin ser hev hetanekî bû destpêkê di wek dibêjin di orta hindike vana di sewre bû û dûr ev sewraya bû şerek di nav xelkê. Girêdanek mezin di navbera Mijar tiştek tune yê navê yê mijara biçûk. Hemû mijara hemû mijar mezin in. Hemû mijar mezin in. Teyib ev xelk ev xelk rast e. Xelkin hene tên kuştin. Bes beramberî wê xelkin hene mane di malê xwe de ne ev jin. Jin di malê xwe de ne di kêşeyên wan hene. Teyib ev jinaya mane ew jî şerekî li gor mefhûmê xwe dike. Ne, nabe kesek jî bêje kesekî çima tu nêzîkî vê mijarê bûyî û ev mijar heye. Ev tu xwe hez kiriye tu di vê mijarê de biaxive, tu jê fêm dike, te ser xwendiye, tu dibîne. Yanî. Hetanî di şer de jiyan divê derbas bibe. Belê. Yanî û vana jî ev pirsgirêkê ê rojane ne yê ku jiyan di jiyanê de hene. Ne ku te behsê tiştekî kiriye ku tu xeyal ilmî ye yanî hebe tune bûye ev mijar hebe. Tu nêzîkî mijarên pir hestiyar bûye di civakê de. Te jî got ku yanî hatiye gotin yanî rexnek li te hatiye kirin ku niha di vê demê de ku şerek heye li navçeyê çima te behsî van pirsgirêkê biçûk kiriye. Te bersivek gelek ciwan da û ev e yanî bersiv ev e lê ez hez dikim serbar kim jî Yanî niha şerê ku li navçeyê çêbû şerê herî mezin di vê demê de yê ku me bêjin hêzê tehalufê hevbendiya navdewletî hatin şerkirin ji bo wê neza çi ma destpêk şerekî cinsî bû. Yanî DAIŞ yê ku hatin temaiya wana di huriyata de bû, di jina de bû. Yê ku hatin Şingalê jin revandin. Li her cihekî ku destpêkê ku şer rû dida bêtir ew tehdariya mezin li ser jinê û laşê jinê dihat kirin. Yanî dikare bêje ev e pirsgirêka herî giring e di civakê de zane. Ya ku min bêjin ew kesên ê ê ê hez dikin ku di reşê de bimînin ev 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 mijarana ew in dijminê jinê û dijminê civakê ne. Yanî jin çend giring e ji civakê re, jin jiyanek e. Yanî jin dikare bêje bingeha malê ye. Ma malbat nabe malbat eger jin tê de nebe ma yê çawa bibe malbat yanî. Çawa çê bibe malbat yanî. Yanî jin dikare bêje ew ew erdîye ye ew erd e. Ew bingeh e. Ya ku hemî tişt serava dibe. Were her ziyanek cengek çê dibe yê destpêkê di li ber kêrê laşê jinê ye. Yanî DAIŞ bi xwe digotin heftê horiye wê bidin wana û nizanim çi û yanî eger te vê perçe vîdyo jî dîtibin. Yê DAIŞ'a ku behs dikirin ez Êzîdiya xwe dixwazim ez yanî gelek giring e. Gelek giring e ev mijara ku tu nêzîkî wê nabûye. Lê te ji alîkê din jî te biriye danûstandin li gel van pirsgirêkên ku di civakê de çêdibin çawa ye te behsî vê yekê bêtir kiriye. Ew jî gelek giring e ku em xwe nas bikin û em zanibin eyba me çi ye, çawa tê çareserkirin yanî ez nizanim. Te çawa di xwer dît wekû me bêjin jinek tu ne ne bi temen e jî û yanî ew hêza çi hêz bû di nava te de ku tu karibi di civakeke wek civaka me de tiştekî ewha binivîsîne ku bi serkeftin jî yanî wek cedelek yan jî qerebalaxek çêkir. Şêrîn ez nikarim weke nîviskar û demîrê me weke nîviskar ez diruşm û sloganan wek geleka hildim û ez behsa tiştê mîsalî bikim û behsa tiştê ku hemû ku xelk zanin ez nikarim behsa wan bikim. Divê ez behsa êşê bikim. Hala cinsî yanî ji bo çi em ê fedî bikin em behsa wê bikin yanî. Ji bo çi yanî? Ma ne waqeek e û. Tevî ku bi jiyana me girêdayî wek xwarinê vexwarinê. Eger meselen gelek min tometbar bikin bi vê mijarê mişkile tune ye. Her timî yek heye baceya her tiştî dide. Bira ew yekaya ez bim. Bêtir ji bo ez vê mijarê bidim xuyakirin bê bîrokeya vê romanê çilo hat bîra min de ez binivîsînim. Di sala 2008 de, eyn di sala min romana xwe çap kir Dirûb Qahîle, biraderekî min hebû ji derdora Amûdê bû. Şêxekî bi rastî heta wê çaxê jî min nizanîbû misliya cinsî çi ye. Min nizanîbû. Ez bi emir jî biçûk bûm. Biraderekî min hebû ji gundekî li derdora Amûdê bû. Ez wî gelekî birader bûn. Çilo bû ev însanaya wilo gilabî kil xwe dikir. Di ser gilabî re wilo eba keskî tenik li xwe dikir. Guliyê xwe wilo dirêj dikirin. Guliyî dirêj bûn heta vê dekê bûn û yanî tîpî gelkî xerîb bû. Hestê wî tije morîkê wilo rengo rengo bûn û guharek di hestê wî de bû. Yanî tîpî wî ne li gor tîpê ê ana ye gelkî xerîb bû. Tev vê yekê jî kê mirovekî gelkî museqef bû. Yanî ferqek gelekî mezin navbera şeklê wî, tîpê wî û seqafeta wî. Bi rastî museqef bû. Hat cem me nîvişt çêdikirin. Ev mijara ki serekeyê jî di romanê de nîvişt çêdikirin ji xelkê re. Rabû ez wî em wilo rûniştin min jê re got, min got şêx min got wele tu ne mecbûr e meselen tu nivişta ji xelkê re çêkî li gor vê seqafeta te û vê çîka te yanî tiştekî ne baş e. Meselen ê te zeviyê te yê çandinî ye, zeviyê te gelek heyî tu karî ji du zeviyê xwe tu jiyana xwe derbas bikî yanî. Go şêrên go wellah go xelk dev ji me bernadin. Go go ez dibêjim ez nivişta çê nakim û qenaetiya me pê nayê. Go ew dişibir dibêjin ille tê çêk tê çêk. Go wellah wellah go carkê go min rahişt bişkulekê go min ji wan re xist nav kaxetekê de û go go ez yanî go gelek cara ez wilo dikim. Go meselen go berî fetrakê go ez li malê rûniştî bûm go min dî keçek hat cem min. Ev jî eynen min behsa vî mewdûê kiriye. Aslên ev mijara min ê sereke ye di vê romanê de. Ku keçek hat ba me teqrîben emrê 20 salî bû. Ku ji min gotiye ez ji min gotiye ez dixwazim yanî ez ji te bixwazim tu kaxetekê ji min re çêke ji bo tiştekî bes ez gelekî fedî dikim. Ku min jê re got na na normal e bêj bê tu çi dixwazî. Ku min got yanî ez ji te re bêjim divê ev mewdû gelekî di orta min û te de be, divê kesek pê nizanibe. Min got xelas yanî ev şixulê min e karê min e. Got ji min re gotî ez ji hevala xwe hez dikim û me gelek cara me seks me bi hev re kiriye û ez dixwazim tu kaxetekê ji min re çêke da ku ez û wê dûrî hev kevin çêtir ez xelk bi me bihisin û ez malbata xwe Yanî vetikînim di nav xelkê de û xelk me bihisin wilo. Bi rastî go go ez ecêmayî mam ê şêx go go ez ecêmayî mam ku min gotî ez vî karî nakim. Tu kaxet jêr çênekiribû bes teban ê min mijara min di romanê de ne wilo yî yanî min tiştin din min îdafe kirine min lê zêde kirine. Mebesta te ku ev tişt li heye yanî rastiyek. Wê şevê wê şevê ez ez ranezam. Yanî nizanim çima ez gelekî fikirîm di vê mijarê de. Wê çaxê zarokên biçûk bûn jî li tenişt min razayî bûn, keça me, kurê me. Wilo min li zarokê xwe nerî, min got yanî yanî çi îhtîmal heye, îhtîmal heye ku yek ji van zarokên min jî di şûna wê keçê de be. Yanî kesek nikare bêje wela zarokê min ne wilo ye. Ya bawer bik mere xelkê hema nas dike, mere kesê derdora xwe ê gilkî nêzîkî xwe nas nake. Mere xweyê xwe, birayê xwe, diyê xwe mere van van kesan nas nake. Xelkê dûr tu nas dike bes tu xelkê yanî meselen eger tu bêji kesekî misliya cinsî pê re di malbata min de tune yî û ez bêjim na ê min di malbata min tune û ê din bêji di malbata min tune nexwe ev ê misliya cinsî dikin ji ku re ji ezmana daketine yan meselen zarokê cinan yanî ji ku re in? Yanî wilo bû mijara. Zane mijar pir zehmet e yanî niha li Ewropa nû dest pê bûye hin welat Yanî wek mikurhatinekê anku îtîrafekê bi van kesa heye û bi daxwaza wan heye. Yanî ku ew wiha hez dikin hilbijartina wan e, laşê wan vî tiştî divê ew azad in di bikaranîna laşê xwe de bi wî awayê ku ew dixwazin bê ku ziyanê bigihînin kesekî. Mademî ev azadî li Ewropa bi dest van kesa bi zehmetî dikeve. Yanî kêm in welatê ku mikur hatine li ser erêkirin li ser wekheviya bibêjin Seksî yan jî misliyê cinsiyê. Tu ji Amûdê û tu li Hesekê dijî û tu hatî Hewlêrê. Yên tu zanî çend perde hene li civaka me di li ser van li ser van mijaran. Te dixwest tu çi bêje Şêrîn dema ku te ev mijar vekir? Dema ku min ev mijar vekir Yanî tu dixwazî tenê te mijar te da danî ber xelkê ku ev yek heye yan. Ev yek jê ye, ev yek jê ye. Ya di dua ez nehatim dema min ev bij mijar nivîsand ez ne berevaniyê di ber yê ku misliya cinsî dikin ez ne berevaniyê di ber wan de dikim. Ji bo kesek yanî vê mijarê xelet fêm neke. Lê ez dibêjim ew jî mirov in di vê civakê de ne. Hene. Hene û xelk in pir yanî wilo guneh in dizane gelkî heqê wan hatiye xwarin. Ez ne berevaniyê di ber wan de dikim. Lê ez dixwazim ji xelkê re bêjim em ê wan qebûl bikin yanî. Em ê wan qebûl bikin. Mesela yanî ji ber ku ti zembê wan tune yî ku wilo hatine jiyanê. Ti destê wan û gunehê wan tê tune. Ew wilo hatine. Bes gelek carî tê gotin ku ev e nexweşîk nefsî ye yanî. Bi Xwedê ez ez vê min e aniha kesin hene tên vê jiyanê nêr û mê ne. Belê. Belê. Nêr û mê ne yanî ma qey wan wan gotî beran bên vê dinyayê nêr û mê ne. Bizebit yanî ew hatine vê jiyanê nêr û mê ne. Xelk van qebûl dikin dibên nêr û mê ne. Çima evê din qebûl nakin? Ma ne wek hev e. Yanî em xwest ez ez wilo bidim xuyakirin. Belê. Te behsî xiyanetê kiriye. Belê. Evaya ew jî çîrokek girêdayî bi vê mijarê. Tu tu me nas kir tu çima behsî misliyê cinsiyê kirî? Tu çima behsî xiyanê zewciyê kirî? Yanî tu çi dixwazî di riya wek dibêjin terha vê mijarê de? Bi xwe bi xwe pir heye li civakê de. Yanî eger me bêjin ji aliyê regeza nêr de, ji aliyê zilama de yanî dikare bêje not sedî zilama xiyaneta xiyanetê dikin di bi malbata xwe re, bi jina xwe re. Hindek car yanî ez ez diyardena dibînim yanî kesna ez nas dikim ku gelek pêwendiyê wan jî hene ji dervî pêwendiya wan ya hevjîniyê û ji hevjîna xwe jî hez dikin. Yanî Rast e. Yanî kesin rojane di jiyana me de em dizanin mijin filan bi filanê re ye filan filanê nas kiriye li ser jina xwe yanî ev tişt he gelek heye di civaka me de. Em hemî dibînin. Çavê xwe digirin. Em dibînin, em dibînin lê ez hemû zanin û dijî çavê xwe digirin. Em gihîştine wî astê ku me îşê me ne jê ye. Em gihîştine wî astê ku îşê me ne jê ye. Wate ez bibînim keseke vê yekê dike, xiyanetê bi hevjîna xwe re dike, yanî ez bêjim min yanî ziyana wî nagihê min. Ew bi rastî îşê me ne jê ye. Îşê min ne jê ye. Lê tu ke romannivîs tu nikari bêje îşê min ne jê ye û ev yek jî em nikarin bê tiştekî durist e û bila bo xwe bikin. Sewaen zilam bike yan jî jin bike ve tu nikari bê tiştekî baş e yan azadiyek e. Yanî nabe her kes mebada hilde ji ber vê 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 vî alî ev tiştaya min nivîsand. Nav her yek mebad'ê xwe hildi û bêna ev ew ew tiştekî xerab e yanî xiyaneta hevjîniyê tiştekî xerab e. Em ne em hatine berevaniyê di ber de dikin. Bes em dibêjin kêşeyên di civakê de hene hiştinik ev tişt bibin. Yanî hiştiyê gi rêjeya vî tiştî bilind bibe. Meselen di nivîskarek Cezayirî heye navê Ehlam Mistexanmî ye. Dibêje çi gotinek wê heye pir kêfa min jêr hat û tu tê bifikir bilfeil felsefî ye jî kê gotina wê. Dibêje eger hemû eger şerefa hemû zilama parastî be nexwe ev zilamê zinê dikin bi kêr dikin. Yanî ew mebesta yê fi'len jî kê wilo ye. Em dîsa ne berevaniyê di ber vî tiştî de dikin. Bes xelk divê îtîrafê bikin ino ev tiştaya heye. Meselen ev çîroka a xiyaneta hevjîniyê di romanê de keçeke ehlê wê bi zor wê dan kurê mamê wê. Piştî du zarok jê anîn bi lêxistinê. Taban lê dixist lê xistin û wê dan. Piştî du zarok jê anîn yekî din nas kir. Xortekî din nas kir, gelkî ji wî xortî hez kir. Hat yanî ji ber ku ew rast bi xwe re hat ji hevjînê xwe re got ku min berd ku ez nikarim bi te re jiyana xwe derbas bikim. Kir nekir hevjînê wê wê berneda. Çû ji birayê xwe re got ku beran berde yanî heme hewldanê xwe kirin da mêrê wê wê berde wê berneda. Ji ber ku wê berneda wek wek karvedanekê bû çû elaqak ne şer'î peywendiyek ne şer'î ji derveyî dezgeha a hevjîniyê kir. Piştî wê yanî giya qonaxekê ino xelas mêrê wê wê bernade yanî hemû hewldanê xwe kirin neçar bû giya qonaxekê eger hebê Viagra ji hevjînê xwe re xist nav asîrê de û daye û hevjînê wê pê mir. Taban gelek hebê Viagra jê re xistin nav. Ev çîroka hanê berê heyvekê du heyva li Hesekê rû da. Walla. Jinekê wa kir bi sê hebê Viagra. Heye çêdibi yanî çêdibi bîrokeya wê. Ez nizanim Silêmaniyê wele li Hesekê bi rastî nema cem min têkel bûye ji ber di wê heyvê de yanî gelek tiştê wilo rû dan. Belê. Însan cuda nabe yanî. Piştî gimêrê wê mir yanî bîrokeya wê di Kurdeyê min xwest eyn ji bo vê ya ez ev mewduaya terih kir. Piştî mêrê wê mir ev yarê wê yarkê wê hat wê xwest yanî bi rastî jê hez dikir. Hat wê xwest rabû ew wê ji xwe re got ku ez nema mêr dikim. Ku ez nema mêr dikim ez karim zarokê xwe xwedî bikim û ez ê jiyana xwe derbas bikim. Yanî bala xwe bideyê. Bala xwe bideyê. Gavanekê bindest bû elaqak çêkir. Peywendiyek ne şer'î çêkir. Gava bindest bû. Yanî ew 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 mesaheta a azadiyê li cem wê tune bû. Piştî azad bû nema xiyanet kir. Yanî mebesta min ew dixit, ew dixit. Te baş gihişt ez bêjim. Ew dixtaya dihêle insan şaştiya bike. Gava dixit tune be, bawer bik wê şaştî wê, wê rêjeya wê wê gelekî kêm be. Belê, belê. Mirov azad be di hilbijartina hilbijartina awayê jiyana xwe de mirov yanî hebe li ber destê wî na ew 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 me bêjin awayê jiyanê yê bihêle ku tu şaş nebe. Tu şaş nabe, nameyeke ciwan e. Ez karim em gelekî di mijara xiyanetê de biaxivin lê bi rastî em dixwazin bêtir di warê romanê de bin ji ber ku romannivîs e. Em dikarin carin din bi rastî em mêvandariya te bikin li ser van pirsgirêkên civakî jî. Gelekî wê ciwan be. Dest nakeve dizane gelekî ji mêj ve yanî min dixwest ez mêvandariya te bikim yanî bi dirêjahiya vê vê sala rojbaş ev salek û sê mehê rojbaş min hewl da ez pêwendiyê bi te re bikim bîra te tê jî çend carî lê heta çêbû te digot heta çend carî te telefona min kir jî tê te ji min got rast e min got heya berhema min î nû derkeve. Nîsa el Mudun el Beîde derkeve. Nîsa el Mudun el Beîde jinên bajarên dûr. Wê berhema te yî siyem e lê me bêjin piştî wê na wê niha çi ye, çi he, çi raman di serê te diçin û tên? Piştî wê anhaka me ev romana xwe nû anaka romanek teqrîben me bi dawî kiriye. Min dî temîrê me ke nivîskar divê ez tiştekî ser Rojava binivîsînim. Wek temîrê min ke nivîskar yanî ser Rojava, ser Kobanê, ser Efrînê. Ne bi awayekî siyasî, ez însanek ne siyasî me. Ez hez nakim siyasî na siyasetê kevim. Wê her civakî be? Civakî ye yanî çîrokeke di wan di kolanekê ji kolanê Qamişlo de ye. Ew xewnê însan, ew êşê însan, ew jiyana wî rojane. Çi pêwendiya wêna bi vî şerî heye yanî jiyana. Belê. Di betelê vê romanê jina wî, hevjîna wî ser destê DAIŞ'ê hat şerjêkirin. Lê dîsa ez dibêjim ev roman ne siyasî ye, civakî ye û ez gelkî behsa wê nakim ji bo dûr. Surprise bimîne û hîn jî tu baş e ev çend sal bûn tu mijîlî Nîsa El Mudun El Beîde bû û eva tu behs dikî yanî tu dibêjî amade ye yanî. Teqrîben amade ye belê. Ser çapkirinê yanî eger tu hez bike dikarî çap bike. Erê ez hez bikim dikarim ana çap bikim. Çawa wilo yanî hat? Nizanim ez jî nizanim nîviskar nizanim eqlê nîviskara çawa ye yanî mesela a jinên bajarên dûr ji 2000 ji dawiya 2008an de heyanekî 2017an de ez pê ve bûm. Bîra min tê 2015 min te dît. Min got romanek me heye. Belê, te got ez mijîlî romana xwe me. Nizame çi çi got te, yanî tiştek bû me ji te xwest, te got niha ez mijûlî romana xwe me. Û va ev ew 2015 bû. Niha em di 2019 de ne, te nû ev e danî ber destê xwîneran û tu dibêjî ya dî hazir e yanî. Bi rastî yanî Nivîskar yanî aqlî wî ez nizanim çawa yî yanî mezacî yê bêtir belkî mewdû girêdayî bi zirûfa ve mewdû girêdayî yanî bi gelek tişta tu pê zanî zirûfê em têr çûn çawa bû meselen nivîskarekî Emrîkî heye Ji romanekê pê binivîs navî Stalingrad bû wallah navî ji bîra min çûye. Pir hene gelek nav hene. Romanek nivîsand romana wî dinya xira kir ji giringtirîn romanê qirn el îşrîn bû El Haris fî Heql Şofan navê wê ew roman nivîsand û 26 milyon nusxe jê hate firotin Ez bêjim heman dev jê berda. Heman ezmûn nivîskarê ku Lolîta nivîsandibû bi rastî navî gelekî baş nayê bîra min. Ez hez nakim navekî xelet bêjim. Lolîta jî gelek cihê xwe girt yanî ser hezkirina zilamekî bi emir mezin ji zarokê re yanî nû rexba wî nî cinsî tîcaha zaroka tenê hebû yanî murahiqa de temenê 12 heta 15 sala ew jî Mijareke pir giring bû û dibêjim ew xwe. Ji ber ew jî di civakê de heye. Dibêjin yanî ew ê nivîskarê hanê ew bi xwe ho bû lê piştî ku xwe teslîm kirî yanî solitata ji ber tecribak ewha ezmûnek ewha derbas dibe di zindanê de nivîsandiye û tenê ew xwe behsa tecriba xwe kiriye. Romanek gelek xweş e ez dibêjim bixwîne. Spas. Spas. Heyî jî niha niha bibêjin pêşingeha navdewletî ya Hewlêrê ya pirtûkan heye. Niha Nîsa El Mudun El Beîde ew kesê ku niha li me guhdarî dikin me dibînin dixwazin bixwînin wê çawa bigihê destê wan? Anha di pêşangeha a pirtûkan ya Hewlêrê de Dar El Mutewesitiye û Dar Reslan de tê pêşkêşkirin, tê belavkirin û ez bi xwedê min hîn tirê jêr nedîtî bê ka ez ê li kîjan meselen mektebê deynim bes Em ê rêyekê jêr bibînin. Amazon de nêzîkî mala me ye. Ez ê bînim wê dikê bes ana destpêkê di pêşangeha a pirtûkan li a Hewlêrê. Bi rastî niha yanî wek dibêjin di vê serdemê de ji bo hemî kes karibe bixwîne ya herî baş ew e tu PDF a çêkî ser înternet hebe yanî. Nizam te ev yek kiriye yan na? Dizanê Ev gelkî girîng e. Berê rast e ez ev pirtûk ne nema ya min e. Yanî Dar Sutî Mîdya wê çap kiriye, yanî a wê ye û ew belav dike. Yanî wekû ji aliyê darayî ji aliyê madî ve sûda xwe lê wergirin nû ev maf heye ku tu. Dar Sutî Mîdya di pêşangehê ê navdewletî hema de lê hemû dinyayê jî kê wê dabeş bike. Ji ber vê yekê Dar Sutî Mîdya bi xwe divê ew di Amazon de Têxe Amazon de yan ew bi xwe divê elktroniyen belav bike. Yanî aneka ne ji mafê min e ez elktroniyen jî bidim kesî. Belê. Şîrîn tu ji romannivîsên kurdî kêm e yên jin. Roman, ez nizanim, ez vê nizanim. Yanî ew bi xwe romannivîsên kurd kêm in. Înca dewere jin ez bêjim nîn in. Yanî pir kêm e. Navên gelek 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 kêm em dibînin ku jinek romannivîs hene yên çîroka dinivîsînin. Yanî hene danhevê çîrokê kevin hene, terceme ne, hatine wergerandin ji kurdî ji bo erebî yan jî heye me bêjin çîrokên kurteçîrok heye yê Yê wergerandî ji zimanê îngilîzî niha jî ezmûnek wiha heye, beriya demekê mêvanek me hebû Rewşen Hisên. Lê romannivîs wekû jineke kurd pir kêm in û ez bijim yanî ya navê we navê wêna baş belav bû tu ye. Tu nabînî ev yek erkekî pir giran e ser milê te ji bo berdewamiyê, ji bo bêtir tu kar bike li ser Pênûsa xwe û pêşxistina wêna û. Bêguman. Yanî bêtir min ev tiştaya nas kir roja êvara emzekirina vê pirtûkê bi rastî. Yanî min dî çawa xelk mutefail in bi vî tiştî re. Yanî ê min baweriya vî tiştî ji xelkê nedikir bes di wê êvarê de min nas kir xelk ji mirovê xurt hez dikin. Xelk ji tiştê cidî hez dikin. Bi rastî nivîskar. Pêwist e îhtîrama eqlê xelkê bigire. Ji ber ku bi rastî xelk zanene û zîrek in. Yanî yanî lilesef jinê me ez bêm belkî heta naka wek te got meselen ke jin romanivîs hene li cem me zilam bes ke jin yanî bi rastî. Bi giştî kêm in zane. Gelekî. Ji ber karê romanê pir zehmet e û berdewamî jêr divê û ew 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 yek di nav destê me de nîne ku demek dirêj li pêş te hebe tu rûnê binivîsîne û tu bi mijara xwe bê girêdan bê ku tu jiyana te wekî din hebûye. Nê navên me yî mezin hene weke Selîm Berekat û Hoşeng Osê û Can Dost û ez naxwazim Helîm Yûsif û bi rastî evana giş cihê rêzê ne, hemû navên mezin in û jêhatî ne. Romana kurdî ew kesê ku dinivîsînin Her bi erebî dinivîsînin, hene jî yê ku dikin kurdî yan jî tên wergirandin ji bo kurdî bes her di xizmeta kurda de ye dizane. Yanî ew romannivîs eger bi çi zimanî binivîsîne kurd e. Kurd e. Taybet jî nêzîkî pirsên kurdî dibe yanî tiştên nav civaka kurdî çi dibin yan jî siyaseta kurdî yan her çi be. Yanî her xizmeta kurda dike û ji bo me şanazî ye jî eger ku bi zimanekî din jî belav bû xelk zanibin ev kes e ev kurd e. Wê ev roman wê çap bi fransî jî. Wê bê wergerandin. Wê bê wergerandin. Tu proje nînin ku bi kurdî? Belê, anaka li ser kar tê kirin ji bo bê wergerandin kurdî. Ez bawer dikim baş tê de çûne jî kê yanî. Kê kesek heye navekî? Belê, mamoste Xalid Cemîl Mihemed wê ewaya. Pêşbînî kir ew bi. Wê wergerîne kurdî û yanî fetrak din wê bê wergerandin frensî jî kê. Bes îngilîzî wela ez nizanim evaya anaka. Wela hêvîdar im ku bê wergerandin ji bo zimanên cîhanî yên. Yanî wek dibêje jîngeha me ew jîngeha kurdî gavanekê meselen têkeve nav di xelkên biyanî cîkê wê tiştekî gelekî baş be. Em jî kê dengê xwe bigihînin xelkê. Bes bê diruşm û slogan wek min got. Em bi awayekî waqiî behsa civaka xwe bikin ji ber ge ji ber ge şêrîn gavanekê îro xeletî di civaka me de hebin ne eybek e. Ne eybek e. Ev e ne ev mijarê te behs kirine ne girêdayîn bi civaka kurdî tenê. Ev e Şerq Ewsatî, Rojhilata Navîn. Cîhanî ye. Rojhilata Navîn em karin bêjin bi giştî yanî ev krîz lê heye ya pirsgirêka me bêjin tirs ji mijarên girêdayî bi laş ve yan jî bi seks ve bi jin bi cins ve ez nizanim navê wênî kurdî resen çi ye bi rastî ev ev gotina ye. Ev ev yek heye yanî ev mijarana hene, ev şizûzana hene, ev nerastî hene yê ku civakê dibin û awayê danûstandina dikare bêje bi xwe bandora Rojhilata Navîn li Kurda bûye. Yanî ku em jî dibin yanî dibin destê wan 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 kesan de yê ku ev krîz li cem wan hebû em dibin destê wana dimane û bandora wana yanî me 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 pirtûkê wan xwendine û pirtûkên herî navdar Yê di nav ereba de jî bêtir ew in ê ku nêzîkî van mijara bûne yan mijarên siyasînî mezin yan jî me bêjin mijarên civakî yan jî ê dînî. Yanî yê girêdayî bi ole yanî eger bîra te tê welîma lê eşa bil behr. Belê çawa? Çi pirsgirêk li Ezher çêkir? Belê rast e, rast e û Dacak jî çêkir di wê demê de. Dacak çêkir belê rast e. Nêzîkî dîn bûbû û bû yanî bû pirtûkeke qedexekirî. Dema ku ew pirtûk bû qedexekirî bêtir xelkê xwest. Ya Heyder Heyder bû ev roman. Heyder Heyder, Welîme li Eşab el Behr di ew pirsgirêk hemî li ser yek rûpelê çêbû dizane. Dema ku dibêje La îlahe illel însan her her mirovek xwedayê wî di nava dilê wî na de ye. Gelek îşkalî çêkir rast e. Belê belê. Niha tê pêşbînîkirin ku ev Nîsa El Mudun El Beîde jî yanî pirsgirêkekê çêke, cedelekê. Bila ez dixwazim xwezka pirsgirêkê teban kitêba pirtûka pirsgirêkê çêneke û cedelekê çêneke û û tu mane va aneka tu li vir rûniştî tu mir du distîni bi sedema wê. Eger mijara wê ne hestiyar ba ya tu mir rû nedinişt eger mijarek normal ba te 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 yanî te ne musteed bû, te ne amade bû, tu wextê xwe mir derbas ke. Divê em behsa wan tiştê ê ê ê cedel ser tê kirin. Ew tiştê ku ku xelk êrîşî wê bikin, hinek hene berevaniyê di ber de bikin. Yanî divê em yanî em rexnekirin. Rexne, divê em bi rexneyê re bin. Divê em bi cedelê re bin. Tê çawa xwe pêş bixîn eger cedel li dor tişta çênebe. Aslan aneka em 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 paşketîn ema wek wekeke kurd em paşketîn em pêş nakevin ji ber ku cedelê li dor tişta tine. Em pirtûkekê derdixin em dixwazin xelk hemû bêjin oo çi pirtûkek baş e. Ha gel na bera cedelê çêke. Paşa li Bera eqlê xelkê li vê de biherike. pirsek din heye. Ne hemî kesên me Yanî dikare bêje kesên ê ku manî yê ku ev ezmûnana di jiyana wan de hene ne hemû mê bêjin rewşenbîr in yan jî nêzîk in ji xwendin ji xwendinê yan jî ku ne ew kes in ku rajin romanekê û bixwînin yan jî ku heta yanî meqalek gotarek li ser wê romanê derketibe bixwînin. Yanî gelek kes hene ku ev pirsgirêk wê di malbatê wan de hebe, di jiyana wan de hebe, nêzîkî wan hebe lê vê kitêbê naxwin. Nerîna te de yanî ta çi astî Romannivîs dikare civaka xwe bişo ji van şewaz û van nebaşiyê tê de eger xwîner nebe. Yanî tê çawa kare bi vê rewşenbîriyê derbasî mala bike ji dervey romana xwe? Ez di vê di vê mijarê de ez ne gelekî bi te re me. Tu zane bawer bik xelk gelkî zîrek in. Kesekî ehmaq tune û kesekî bêaqil tune ye. Li cem me aniha yanî dibêjin dibê krîza a xwendinê heye. Dibêjin dibê xelk naxwînin. Ê min di nerîna min de krîza nivîsandinê heye. Her du hene. Na bi pleya yekem krîza nivîsandinê heye. Bawer bik eger karekî baş bê nivîsandin û wê xelk bixwînin. Yanî bi îhtîmal heye mesela rêjeya wê kêm be bes wê xelk bixwînin. Di yanî lilesef li cem me karê baş gelekî tune ye. Yanî bes em hêvî ne em derbas bikin vê qonaxê. Belê. Tê heta çi astî berdewam bibe Nîsa El Mudun El Beîde tê hîn çi çi Heta rojek di emrê min de hebe. Belê. Yanî ez ez ne Bawer bik Şêrîn ez ne romanê dinîvisînim ji bo xatirê ez navekî ji xwe re çêkim. Yanî ana ev romana ya 20 heb ji min re bixwînin wê bes be li cem me. Eger eger bixwînin û meselen sûdê jê wergirin wê wê bes be li cem me. Ez ne dinîvisînim ji bo ez navekî ji xwe re çêkim. Ez ez dinîvisînim ji ber ku ez berdewamiya xwe di nivîsandina romanê de dibînim. Eger carna ez vê pirsê ji xwe dikim, eger ez wek Şêrîn Xetîb, Şêrîn Xelîl Xetîb, eger ez romanê nenivîsînim ez ê çi bim meselen? Belê. Ez ê ne tiştek bim. Ev e behremendiya te ye, ev e karê te ye û ev e ew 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 tiştê tu xwe tê dibîne. Çima dûrbûnek heye ji nivîsandina romanê ji alî nivîskarên me nî kurd yên jin? Gelek cara dibêjin pênûsa jinê ji bo nivîsandina romanê şayiktir e, reşîqtir e yanî wek dibêjin yanî xweşbûnek wê nî bêhtir heye yanî bêtir jin kare hest bilivîne di nivîsandinê xwe de. Çima ew yek kêm e? Jin di nivîsandina romanê de wê serkeftîtir be ji ber ge jin gelekî guhdanê dide tefasîlan. Jin hestiyar e, atifî ye. Yanî meselen aniha ez te. Em karin bên behsa avê qedehê bikin çima ava ya li vir e, çima ev pel li vir e. Meselen lawkê te çi dike, min malê îro çi kir. Zilam nikare vî tiştî bike. Roman ev tefasîlê biçûk jê re lazim e. Ji ber wilo teb'an eva ya wateya wê ne ki zilam nikare. Zilam yanî mezintirîn romannivîsê ji dinyayê hemû zilam in. Bes ême ez dibêjim ez bêm wê jinik jin wê wê serkeftî be ji ber ki jinik gelkî guhdanê dide tefasîla. Pirsa min ew bû çima kêm in? Çima romannivîsê me hîn jin? Çima kêm in? Ez dê ji te re bêjim sedemek sereke ji vî tiştî re heye ji ber ki roman Seqafetek pir mezin jê re lazim e. Yanî ez meselen te te mijarek xistî serê xwe de tu nikarî şerê ew mijar di serê te de yê tê bê tê raj qelemkê û tê binîvisîne ne wilo ye. Yanî mijar roman bi rastî xelfiyak seqafî gelekî mezin jê re lazim e hetanekî te çî netîcake ji seqafetek mezin re, ji jiyanek dûdirêj re, ji êşek mezin re. Ê romannivîs eger ne êşiya bi di jiyana xwe de nikare tişkî binivîsîne. Divê êşiya bi gelekî. Divê gelek kêf dîtibe. Divê hemû aliyê jiyanê dîtibe. Şîrîn tu gelek êşiyayî di jiyana xwe de. Ez tiştên biçûk zanim. Ez zanim tu yanî di temenekî biçûk de tu derbasî dezgehê malbatê bû yan jî tu bû xwedan zarok te zû hevjînî kir. Her wiha ez dizanim ku hevjînê te jî tu hîn genc bû çû ber dilovaniya Xwedê te bi tenê bi wan zarokê xwe ve ma. Her du jî yanî di temenekî ne mezin de bûn yanî keça te ya mezin ez dibêjim di temenê min bêjin nû murheqe derbas kiribû yan jî hîn hîn jiyana xwe nedîtibû ku bi xwedan kar û xwedan Yanî karibe ji bin siya te derkeve. Bi xwe kiç her di bin siya dayika xwe jî dimînin heta heta yanî. Ez dixwazim tu biçekî behsê xwe jî ji me bike. Me pir behsî Nîsa El Mudin Beîde kir. Navê hîn jî kê rûniştek din de jî em ê hîn behsa îcra hûrgiliyê bikin. Û pirsek din jî hebû berî ku em derbasî jiyana te bibin ji bo demê jî ji bo ez ji bîr jî nekim. Di Dirûb Qahîle de jî tu nêzîkî hin mijarên girêdayî bi jinê bibû yanî ew tiştê min jê xwend yanî tu behsî adê şehriyê kiribû te behsî hin tefasîlên jinê jiyana jinê kiribû jî. Xuya ez nikarim dûrî van mijareke bibim. Yanî Mêrgesor min nexwendiye ez nizanim te behsî çi kiriye nizanim ew jî tu nêzîkî van mijarên civakî yên hestiyar bibû yan na yanî projake Lê cem te ku tu nêzîkî van mijara bi yan jî mijar xwe davêje? Na, mijar ew xwe davêje. Meselen ez ê îro ez ê behsa keçekê bikim, dixwîne, keçek xwendevan e, ji yekî diktor meselen hez kir û ez ê behsa jinyana wê rojane bikim. Ez ê bêjim welle meselen taştê xwar û çû zanko û hat Û gavanekî ada wê a a a şehrî hat ez behsa wê nekim. Ji bo çi ez behs nakim? Mana ev jî kê wek wê ye. Ji bo çi em dûrî van tişta dikevin? Yanî tiştekî gelekî normal e. Dizanî fizyolojî ye yanî divê em behsa wê bikin. Ez ê çima ez ê ji bo çi ez ê behsa mirovekî gelekî besît di kolanê Qamişlo bikim? Ji bo çi ez behsa jiyana wî a cinsî nakim? Yanî ji bo çi mane ev xelkana hemû ji dûr ji jiyana cinsî ew hatine dinyayê yanî ji bo çi eslan mijara giringtirîn e yan behsa wê bikin. Û eva yanî bi dû hemû kêşeyên me de ye divê em behsa wê bikin. Ji bo em karibin hin gelek çareseriyan ji gelek tiştê tiştê ê di civakê de bibînin. Belê. Em vegerin pirsa min. Jiyana te. Belkî Te pir zehmetî dîtin. Matmayî bimîne ez ji te re bêjim ez emrê min 13 sal bû. Ez bo yanî zewicîm di 13 sala de. Hilbijartina te bû yan ferzkirinek bû ji malbatê? Bi Xwedê zirûf bûn. Zanin netîce yanî ez zirûf bûn ez naxwazim aneka. Hevjînê te bi gelek temen ji te mezintir bû? Na na bi 15 sala ji min mezintir bû. Piştî wê piştî ez ez zewicîm min nih dest bi xwendina xwe kir. Belê. Yanî ez zarok bûm û zarokê min jî çêbûn. Dayika min alî min dikir ew xwedî dikirin û min di ber re ji min dixwend û min şehadeyê xwe stendin û hetanekî rokê ez tedî min dixwend û min şehadeyê xwe jî distendin û min dinîvisand jî. Wê çaxê min çîrokê kin dinîvisand. Rokê û min gelekî dixwend, gelekî min dixwend. Belê. Hevjînê te ev derfet dida te? Rokê hevjînê min na, min nizanîbû zê binivîsînim. Rokê şoja neket bala min de ino ez binîvisînim. Wî qey bala xwe, ew jî însankî museqef bû bi rastî. Qey bala xwe dida min û ez gelekî dixwînim û gelekî. Got Şêrîn ji bo çi tu romanekê nanîvisîne? Wilo min henekê xwe kir. Min got ez romanê binivîsînim? Min got çi? Min got na na na. Min got ji bo behs nek yanî ez nikarim. Got na na tu kare. Got ma ne ez hinek nivîsandinê te dibînim û tu gelkî dixwînî. Got romanekê ez min got ez nizanim tê ser çi binivîsînim. Got ez ê ji te re mijarayê bêjim bê tê ser çi binivîsînim. Wî mijara a pirtûka Mêrgesor da min. Belê. Yanî ew jî çîrokek evînî ye li vê dekê li Mêrgesor li herêmê çêbûye erê û min dest pê kir û min nivîsand ewaya jî teqrîben sê çar sal e ez tê mam heya nivîsand bes emrê min biçûk bû yanî. Belê. Û jiyan derbas dibe. Tu jinek ciwan e, tu xweşik e û tu genc e jî yanî niha em ez kiça te nas dikim em hevkar bûn jî di yek destgehê de yanî dema ku tu digel wêna dihat destgehê yanî tu wek xwişkek wênî ne bi gelkî jê mezintir te diyar dikir. Em wek hev in. Belê civaka me jî jiyana me jî yanî ya civakeke yanî tu her bêjî yanî jinên Ku ber bi çav bin tê de piçekî taybet eger ku mijarên mezin nav destê wan de hebe nivîskar e yan jî werzişvan e yanî heta berî demekê niha piçekî rewş baştir bûye. Yanî dikare bêjî kesayetên hene tu pêşbînî nake ku wê daxwaza pêwendiyan ji te bikin yanî yanî yan jî hewl bidin te îstiglal bikar karanîn te îstiglal bikin. Yanî ev yek gelek civaka me de rû dide. Ew ew krîz bi te re derbas bû di jiyana te de û te çawa derbas kir? Taban bêguman yanî çi jinahî di dinyayê de ev tişte heye pêr derbas bibe yanî ez ez tûşî wan tiştê xirab nebûme yanî meselen hinek bela xwe dime bi dinya wilo bes bes na yanî meselen kesin hebûn gelkî zane bûn gelkî museqef bûn meselen Hêviyên tenê mezin di wan de. Dixwestin peywendiyekê wilo bi îhtîram, bi rêz dixwestin peywendiyekê mir çêkin. Heta geleka yanî meselen daw kir ino bo mewduê zewacê wan bes ez yanî ez dibêjim yanî dema zewacê a hevjîniyê yanî qonaxek bû derbas bû. Me ew jî dît. Eger min nedîtibaya, egera wê hebû yanî min qebûl kiribaya yanî meselen carek din hevjînê min hebaya. Bes qonaxek bû û derbas bû zarokê me hene û yanî min zarokê xwe mezin kirin. Aniha ez azad im. Eger yanî ez nizanim îhtîmal heye meselen hevjînê min çêbibe, îhtîmal heye ez nema binivîsînim. Ji ber ginîvsandin bi azadiyê re tê. Eger ez ne gelekî azad bim, ez Wate tu nikarim tu tu gelekî binivîsînim. hevjîniyê wekû zindankirinekê dibîne? Erê. Yanî ev nerîna min e. Belkî ez îhtîmal heye ez ne rast bim, îhtîmal heye ez şaş bim. Sedem ji kê ye? Ji jinên me ne ji awayê jiyana yan Ê me jî ez ji bi mêr e? xwe ez behsa tecrûba xwe ez bikim, ê me ez sebeb im. Wê ne zilam sebeb be. Ji ber ku ez gelekî azad im. Yanî meselen wê bi min zehmet be eger meselen hevjînê min sibehê min ji xwe rake bê rabe ji min re taştê çêk ya qehwê çêk. Ez ê wê min rabe tu ji xwe re çêk. Ez yanî di îhtîmal heye ez ez tiştin xelat bim. Biçûk in dizane niha yanî. Na Şêrîn ev tişta na ne biçûk in. Te her vegeriya gotina xwe nî destpêkê ku pirsgirêkên biçûk mezin in bi ê girêdayî bû. Ne biçûk in ev tişta na. Em rast e em dibêjin azadî û azadî bes hîn em nizanin bi rastî ew ew mefhûmê azadiyeyê bi rabê çî ye. Em hîn ne jin jî nizane û zilam jî nizane di civaka me de. Em her du nizanin. Em nizanin gi meselen azadiya me disekine dema ku azadiya xelkê dest pê dike. Bes Şêrîn yanî ne yanî Çi pêwendiya azadiyê bi wê yekê ye ku yek xizmeta mala xwe bike? Yanî niha Selîm Berekat rojê çar demjimêran tenê dixwîne û dinivîsîne wekî din karê malê hemî dike. Yanî Selîm Berekat xwarinê çê dike û hevjîna wî li derve kar dike. Zane? Şêrîn, te bi xwe te got. Min her bala xwe bidê yê. Eger kesî din ji dêla Selîm Berekat biaya, wê gotiba ji bo çi ez kar dikim. Na wela wer wê ji hevjîna xwe re gotiba wer tu rûnê tu kar bik ez ê biçim. Bes min her yanî egera wê heye Ji ber ku Selîm Berekat. Ji ber ku Selîm Berekat e. Yanî azadî bi rastî fêm kirî. Yanî li cem wî ti kêşe tune ye. Eger meselen ew kar bike. Û jina yê biçe meselen ew efwan ew li mal xidmeta malê bike û jina yê biçe ji derve karê karekî din bike. Der malê ser li cem wê ew muşkîle tune ye. Ev azadî ye. Yanî ez nabêjim wela lazim e meselen jin wek zilam bin. Na. Jin divê ew unûseta xwe biparêze. Biparêze bes divê îhtîrama wê jî kê hebe. Ew yanî nabe ez rûniştî me eger hevjînê min kar dikir ji dervey mal û hat gelkî teban bê meselen ez ê rabim ez ê bi çavê xwe ez ê xwarina wî çêkim, ez ê çaya wî çêkim lê wela ez rûniştî me û ew rûniştî ye û ez dinîvisînim û ew tişkî nake ji min re bêje rab ji min re qehwakê çêk ez ê bêm wela rab tu çêk ez nikarim. Belê, belê. Ê min li cem wilo ye. Îhtîmal heye ez şaş bim, bes ev nerêna min e. Belê. Bi rastî em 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 ji derveyî mijarê xwe derbas bûn lê ev bes ev. Bawer bik, eynen ew mijar e, em derbas nebûne. Lê yanî pirs pirsê dikişîne ku dibêjin. Yanî niha tu dibêji hevjînî qonaxek bû di jiyanê de û derbas bû min dît û lê yanî tu wekû jin pêwestiya te bi hebûna zilamekî di jiyana te de nîne yanî. Taban. Tu bi xwe tu kesekî yanî bi wêr e, tu cerî e, tu nêzîkî van pirsan dibinî ê mezin di jiyanê de û te behs kir, te te nivîsînê xwe de jî behs dike. Tu wekû Şêrîn yanî em hemî pêwestiya me bi yê dî heye li axir. Rast e taban, bêguman. Pêwistiya me taban heye û yanî pêwistiya zilam jî bi jinê heye û a jinê jî bi zilam heye. Lê ez ser asta min î a wilo kesayetî yanî hîn ew mirov nedîtiye. Tu bi mêzêv hatiye girêdan bes binivîsîne. Na yanî wela ne wilo ye ne ez refd jî dikim ez refd jî nakim yanî bes mewdû yanî Ew kesê meselen di wê asta tefkîra min de min hîn nedî. Ez nabêjim ez ast Yanî hîn kesek di jiyana te derbas nebûye. Na na. Ku tu hez bike jiyana xwe mayî gel derbas ke. Ez piçkî eqlê min piçkî zehmet e. Belê. Bi rastî eqlê min zehmet e. Ez ez gelkî eqlanî min weke bi erebî dibêjin û ez gelkî mantiqî me yanî ez ev tiştana pîvanê van tişta giş li cem min gelkî bi aqil in. Yanî heta ez wê tiştê bi munasib ji xwe re nebînim ez nikarim tiştekî wa bikim. Belê. Şîrîn tiştek ma me negot? Bi Xwedê gelek tişt ma. Tiştek heye tu dixwazî tu bêje min pirsayê nekiribe? Ez bi hêvî me ev roman gelekî bê xwendin. Ne ji bo ku ya min e bes ez dibêjim gavek e. Gaveke me avêt û deriyek me vekir ji nivîsandinên din re, nivîsandinên bi curet. Yanî bi taybetî ji jinê re. Ez bi hêvî me bê xwendin, ez bi hêvî me guhdanek lê bê kirin û ez bi hêvî me tu jî kê te heya dawî bixwîne ji bo careke dî em behsa hûrgiliyên dî bikin. Eve eve ne sûcê min e ku min nexwend, sûcê we ye dizan. Erê wela. Bibûre. Divê divê ji mêj ve di nav li ber destê me ba em ke weke yanî ragihandin yekem car yanî ji bo cara bê yanî. Çi hicet li cem te nemaye anu ku va zê vê diyarî bikim ji te re. Ez ê her bixwînim tê niha jî ji min re diyariyeke ev e ev qelem xweşik nivîsîn tê ji min re binivîsînim destê xwe nî ciwan divê berî bigihê her kesekî divê bigihê ragihandinê yanî ji ragihandin wê ew xizmeta vê romanê bike. Ez neçûme ragihandinê ti carî ji ber ku ez wilo yanî çi ez dibêjim ez dibêjim ê nivîskar Ya divê binîvisîne li piş masa xwe yan divê ji divê di warê ragihandinê di ser xwe kar bike. Ez dibêjim nivîskar nikare her her du tişta bike. Yanî meselen binîvisîne jî ew ew nivîsandina îbdaî jî bike û ser xwe jî kê kar bike di ragihandinê de piçkî zehmet e. Yan divê vê bike yan divê vê bike. Ji ber vê yekê tu gelekî delalî yê li cem me tu yekemîn Kes e, ez hatime pê rûniştime, min ev danûstandin pê kiriye. Gelek spas ew jî cihê şanaziyê ji bo min. Ka min re bê te çi ji min re binivîsînî jî em ê pêş temaşevana kin. Em ê ji guhdara jî re bixwînin. Bi rastî kêfxweş bûm ku îro Şêrîn Xan mêvana min bû ku ez yekemîn kes bûm mêvandariya wê na dikim piştî belavbûna Romana wê ya Nîsa El Mudun El Baîda û wateya wê jî bi kurdî Jinên Bajarên Dûr ku romanek bû karîbû qerebalixekê li dora xwe çêke û ew kesê ku negihîştiye ber destê wî jî bixwaze bixwîne mîna min ku ez bi lez bûm mêvandariya Şêrîn bikim hemî tiştên dilê wêna li pêş xelkê em derxînin. Berî ku kesekî din nêçîrayê nav bike. Spas gelekî bi rastî ez jî gelekî gelekî kêfxweş bûm bi vê pêşwaziya te ji min re û bi hêviya rûniştinên din bi te re bi rastî yanî me re têr nabiş danûstandiyê bi te re. Bi rastî. Serkeftinek bû ji min re jî ku ez mêvandariya romannivîsek wek te bikim û bi dilê wê na bi xelek daniye Îlel Ezîza Şêrîn Kîlo El Xaliye Mea Meweddetî û Îhtîramî we Teqdîrî Şêrîn Xelîl Xetîb. Te danî Xetîb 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 Xelîl. Wek ev e. Bi ê a rast çi ye? Şêrîn Xelîl Xetîb. Belê. Gelek gelek kêfxweş bûm. Xelekeke cewaz bû ji roj baş li gel te. Ez bi hêvî me me tiştekî yanî baş me dabe xelkê. Yê min wekû bo min wekû pêşkêşkar yanî kesek bi dest min ket ku gelek caran babetin hene di civakê de em dixwazin behs bikin mêvan nîne. Yanî yan nayên yan jî nînin yanî kesekî ku hemî mijara bi me re gengeşe bike bi Bi dilekî fire, bi sîngek fire. Yanî dikarim em tu bi weke kevrekî bingehî ji bo roj baş. Sax be Şêrîn ez ê bes ştixaliyekî dawiyê bêjim. Bi rastî em nikarin êşê xwe derbas bikin, kêşeyên xwe derbas bikin. Em nikarin bibin mirovin rasteqîne eger em destê xwe daneynin ser ciyê êşê. Êşê civakî bin, êşê kesayetî bin, çi êş be, çi gimere destê xwe daneynin ser ciyê êşê, bi rastî em nikarin pêş kevin. Divê em destê xwe bidênê. Eger ez wê baceyê deynim cîkê, ji ber ez yekemîn yek kes min destê xwe danî ser wê êşê û ez ê kêfxweş bim. Eger meselen geleka êrîş kir cîkê, muşkîle tune ye. Yanî gavek bû min avêt. Ew jî pêwîst e, rexn jî pêwîst e lê rexnên avaker. Teb'an ciyê rêzgirtinê ye bi rastî. Gelek kêfxweş bûm mêvandariya te. Xwezî hîn jî dem hebaya lê bû dema nûçeyên siyasî. Hevkarên min vê ez cê xwe bidim wan ez gelek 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 kêfxweş û şanaz bûm bi mêvandariya romannivîsa me ya hêja ya ku nifûsa ye ji Amûdê ye. Eva herî giring e ji Amûdê. Mamosta min î hêja Şêrîn Xetîb. Hêvî hêviya serkeftinê ji te re dixwazim û romana te ya bê divê ez berî xelkê bixwînim a. Bêguman. Belê gelek spas ji bo mandîbûna te. Ser hêviya hevdîtinên bê di rojên bê de hevdîtinên din jî wê hebin her li ser vê mêzê û bi xatirê we bin. Roj baş guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin demê we keyf û xweşî be. Radyo Rêbaz 102.3.